Bajarekî Bakurê Kurdistanê ye ku gelekî milet û netew tê de pêkve dijîn. Kurd li vir bi giranî ne. Lê belê ji bilî Kurdan Terekeme û Azerî û Şiî jî hene û Elewî jî hene. Her wisa Malakan miletekî bi navê Malakan li vê derê heye. Malakan kî ne? Malakan ew kes in ku sala 1878 an de Ûris hate bajarê Qersê girt û 40 sal li vir hukum kir û miletê ku li vir ji Ûrisan zêde bûn ji wan re dibêjin Malakan. Lê taybetiyekî Malakan yê din jî heye ku Malakan bi eslê xwe Xirîstiyanên yêt Protestanên yêt Ûris bûn lê ji wan veqetiyan. Yanî bîr û baweriya wan ê Xirîstiyaniyê ji yêt Protestanê Ûris cuda ye. Her çend niha li vir lawaz bûbin jî û hindekî wan jî nasnama xwe xef bikin jî qismekî sosyolojiya Malakan jî li bajarê Qersê heye. Vê jî bêjim temaşevanên ezîz ku Kurdîtî jî li bajarê Qersê her diçe lawaz dibe. Li ser kelha Qersê me ez li ser kelha Qersê me ku hemû bedewiya bajarê Qersê li pêşberî min e. Bajarê Qersê bêguman zêde nehatiye sakirin belkî gelek Kurdên me yên li Başûrê Kurdistanê ku dijîn ev e cara ewil e ku vê bajarê bedew dibînin. Ji aliyê wezîrê Qiralê Selçûkiyan di sala 1153 an de ev kel hatiye çêkirin. Di sedsala dozdan de Tîmûr li vê derê qetlîamekî gelekî mezin kiriye û vê kelhê bi carekî de roxandiye. Piştî ku Osmanî hatine ser desthilata Bakur, dîsa ev kelhe bi reseniya xwe hatiye çêkirin. Lê di sala 1877 û 78 an de û pê dizanin ku şerekî mezin di navbera Osmanî û Rûsa de çêdibe û ev derdikeve destê Ûris. 40 sal ev bajar bi tevî kelha xwe di destê Ûris de dibîne. Dema di destê Ûris de jî hindek aliyên kelhê têne rûxandin. 27,000 metre dirêjaya wî û derdorê wî hemû bi sûreyên qalind û bi 122 burcên xwe kelha Qersê hêjayî dîtinê cihek e. Belê kela Qersê hema li bin cî wiha çemê Qersê di bin de derbas dibe bi aliyê Rûsyayê ve diçe. Çemekî gewre ye. Li ser vî çemê jî pirekî dîrokî û hatiye çêkirin ku ji aliyê Muradê Sêyemîn yanî padişahê Osmanî ve di sedsala dozdan de hate lêkirin. Lê di 1719 de lehiyekî mezin çêbû li vê derê û ev çem bi gumrahî ewha hat derbas bû, vê pirê da ber xwe û bir. Ji aliyê Hecî Ebûbekirê Kurd ve ku ew ji eşref û rûspiyekî Qersê bû, Ji nû ve hate lêkirin, hate çêkirin û niha ev pir hê jî di xizmet de ye. 73 metre dirêjiya wî, 8 metre û nîv jî firehiya wî heye. Belkî ji çemê Mûradê wiha di sê metre zêdetir be firehiya wî. Lê pirekî gelekî xweş e, pirekî dîrokî ye wiha ji kevirê Qersê ku çêbûye. Li bin kelxa Qersê ew jî wek berhemekî wiha xweş dertê pêşberê me. Şexsiyetekî Qersê ku navdar e û xelk têne ziyaretiya wî û wek mutesewif û nas dikin, wek şêxekî, wek pîrekî, wek ocaxekî ku tên li vê derê ji xwe re dua dikin ku di mehê Remezanê de tên li vê derê ziyaret dikin û serdana vê derê dikin Ebûlhesen El-Herekanî ye ku ew Mutesewif û şêxekî ku bi nefs biçûktayiya xwe hatiye naskirin. Gelek heqaret jî lê hatiye kirin lê wî dengê xwe li hember vê nekiriye. Di salên 963 û di navbera 1033 an de kesayetekî murşidekî û kesekî navdar bûye. Hesen el-Herekanî ku dibêjin kesayetekî Kurd e ku ji aliyê Rojhilatê Kurdistanê hatiye li vê derê, di hindek artêşan de jî ji bo ku Parastina Qersê bike leşkerî kiriye di artêşê de û xelk tirba wî cihê mezarî wek rawestgehekî dînî û olî ji xwe re dibîne. Ezbenî di sala 1878 û 88 de şerekî giran di navbera Osmanî û Ûris de çêbû ku di tarîxê de wek. Herba Ûris tê zanîn. Gelek mîr û mîrekên Bakurê Kurdistanê jî bi artêşa Osmanî ve li qarşê Ûris herbekî zêde zêde kirin û gelek jî şehîd dan. Yek ji wan jî mesela Bişarê Çeto ye ku Bişarê Çeto jî di vê herbê de jiyana xwe ji dest da. Gelek leheng û serek eşîrên Kurdan jî di vê şerê de jiyana xwe ji dest dan. Lê piştê vê şerê 40 sal Qers ev bajar di destê Ûris de bû. Ûris li gor xwe vê bajarê dirust kir. Mesela di nav bajar de wextê ku hûn derbas dibin diçin namîne mîmariya bajarên Bakurê Kurdistanê yan jî nabîne mîmariya yê Tirkiyeyê. Wek mîmariya Ûris dertê pêşberî me ku xaniyê wî hem dîwarê wî stûr in, bi kevirê hatine çêkirin û di şêwaza mîmariya Ûris de ye. Sikakekî ye ku lê niha kafe vebûne û gelek cihên otantîk hatine durustkirin. Wek ku hûn dibînin bi mîmariya Ûris ev der hatiye durustkirin. Li pişt şoreşa Bolşevîkê li Rûsya çêbû, Rûsya vê derê terk kir û ev der dîsa kete destê desthilata Tirkiyê. Bêguman, bêguman berhema herî ku di cîhanê de navê xwe belav kiriye û li ser navê Qersê hatiye tomarkirin, berhema herî berbiçav bajarê Aniyê yê antîk e. Wek mîrateyekî cîhanê di niha di lîsteya UNESCOyê de ye ku jê re tê gotin Kavilên Anî yanî Xerabeyên Anî. Bajarekî ku derdorê wî bi kelhên wiha mezin, bi kelhên wiha stûr, bi kelhên wiha qaîm hatiye girtin û jê re tê gotin bajarê 1001 kenîsa yanî dêra. Hem medeniyetên şaristaniyên Kurdan, hem şaristaniyên Ermeniyan, hem jî şaristaniyên Tirkan bo nimûne wek Selçûkiyan li vê bajarê hukm kirine. Anî niha xerabe ye ji ber ku di sala 1393 an de Zelzelekî yanî erdhejekî mezin derbas kir anî. Ji ber wê hindê gelek şûnwar di wê dîrokê de ji nav çûn di wê dîrokê de roxiyan. Rastiya wî Elegez e lê hendek caran dibêjin Elekiyaz. Mamosta Aram Tîgran jî di strana xwe de dibêje Singo berê kewa gozel Elekiyaz e. Heta Eyaz Yûsif Erdewan Zaxoyî ye û her du hunermendê me yî navdar yê Zaxoyî dibêjin Elekcos. Rastiya wî Elegez e. Çiyayê Elegezê ku ez behsa Elegezê dikim li aliyekî wiha dixuyê û ez li ser sînor im. Tam li ser hidûd im, tam li ser sînor im. Ji ber ku ev der Bakur e û hember jî Ermenistan e. Yanî tenê di navbera Bakur û Ermenistanê de ev çemê Arpaçayê derbas dibe. Berhemekî dîsa wiha gewre ku li ser piyan maye li nav kavlên Aniyê, katedrala ku li ser piyan maye. Di sala 987 de ji aliyê kralê Aniyê ve hatiye çêkirin. Di serê hezaran de jî temam bûye. Yanî çêkirina wî teqrîben 25 30 sal berdewam kiriye. Piştî ku ev katedral li Aniyê hatiye çêkirin, ji bo Ermeniyan bûye senterekî, bûye navendekî pîroz. Lê 1064 an de mezinên fermandarên yê Selçûkiyan Alparslan piştî ku hate li vê derê fetih kir, nimêja xwe ya ewil di vir de kir. Yanî tê wê manê ku ev katedral bû, hate guhertin ji bo mizgeftê. Hûn sax kirine? Sembola Qersê me got qaşar e, xwarina wî lê belê bi qasê qaşarê jî tiştekî bi nav û deng heye ku qazê wî ye. Qaz, qaz, qazê ku em dizanin bi per. Li Qersê axa xaniyekî wiha delal li navenda bajar û hal binê kelê qaz evî dibêje yanî mala qazan. Yanî mala qazan ew e ku qaz li vê derê têne xweykirin nexêr. Qaz li vê derê têne xwarin ku wek sembolekî bajarê Qersê min behs kir û. Xwarinekî bi navûdeng e ku niha ji çar aliyê dinya cîhanê xelk hatine vê derê. Dixwazim hûn bînin ji Hindistanê ne, ji Tirkiyeyê ne, ji Îngîltereyê ne. Yanî ji çar aliyê dinyayê xelk hatine li vê derê ji bo qazê Qersê. Nûran Xanim jineka navdar e. Me çi got? Te fehm kir Nûran Xanim ya na? Ez Türkçe bêjim. Nûran Xanim Kurdê Qersê ye lê belê. Evet, Kurdê Qersê ama nizanim. Ji bîr kiriye yani. Fehm dikim nizanim bêjim. Fehm dikî nizanî bêjim. Evet. Baş e. Evet. Qazê Qersê goştê pir xweş e. Zor de ha zor de zor de. Qersê Qezê Pir reklam dikim. Ez jin emê pir xaç bikim. Bêna min girt. Evet. Bêna min girt. Türkçe anlatsın. Ev qazê ku hûn di destê min de dibînin, qazê ku ev e teqrîben şeş heft mehe di bûzxanê de ye. Derketiye û niha di vê demsalê de yanî di meha hezîranê de jî tê xwarin ewa ji Hindistanê qeflekî hatiye li vir xwarin dixwin, qaz dixwin yanî. Pekî çima ev qaz, qazê Agiriyê jî heye, qasê Wanê jî heye, çima, çima Qers? Her çend Kurdiya Nûran abla aha wek erebekî ku keve şoseyê. A êdî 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 Lê Kurdiya te baş e înşallah ne? İnşallah. Ev qaz çi dixwe, çilo dixwe, kurm dixwe. Doğal. Çi dixwe ku ho qasa gir dibe ho xweş dibe? Doğal, eva doğal dixwe, doğal yaşamıştır. Eksi oksijene wiya wiya değiştirmiştir. Oksijene batı doğu ve aynı. Li Erzurumê li Agirî li wan dera jî qaz hene çima Qers? Qers hewa wiya demek tanıtıma wiya daha rinde yani. Li gundan ev qaz di tendûra de çêdibe. Dema ku di tendûra de çêbe xwe baş sor dibe. Lê di restoranta Nûran Xanim da çawa çêdibe? Werin ez hinekî behsa Nûran Xanim ji we re li vê derê jî bikim ku li çapameniya cîhanê de û Tirkiyeyê de jî gelek behsa wî hatiye kirin. Belkî we dibînin li vê derê hemû hema rojname û qezeteyên yê Tirkiyeyê behsa Nûran Xanim dikin. Tu jî mêrê Nûran Xanim î? Kurmancî qe nizanî qey. Ê wî qene Kurdiya wî li ber sekeratê ê te miriye ji xwe. Eva jî kurmancî ziman tune. Ziman tune wala zimanê xwe xwariye. Ev qaz yanî wek min got ji bûzxanê derketiye wiha qerisandiye lê belê halê wî yê dawî kîjane ez vê qazê danime vê derê a bira ku. Oh başî kelçe ev teqrîben Çiqas dikele çend saeta li serê dikele ez benî? Sê saet. Sê saet wiha dipije. Sê saet wiha li serê dipije. Yanî goştê qazê ji ê mirîşkê ji ê tûtikan û ji ê berxikan hindekî hişktir e lê belê heger ku wiha baş were pijandin di hemdê xwe de wiha sê saetekî li ser wiha van beroşan were kelandin wek hûn dibînin wiha baş baş Dihelise. Ev çi ye? Eva jî tirşo. Tirşa tirşa Qersê ye. Ya tu wextê kurmancî xeber dî tu çiqas şirîn dibî Nûran abla ya. Çawa li Duhokê dîkil hene, li Qarsê jî qaz hene. Çika ji em kur kurdî jî zor dê tê çi bijî. Zor zor diyemiyorum onu. Mixabin Nûran xanim kurdekî ye lê belê kurdiya xwe ji bîr kiriye ji xwe gelek kurdê Qersê mixabin niha. Ewa çawa vê qazê wiha dixwin, zimanê xwe jî xwarine. Ez dibêjim bi vî awayî ez hatime dawiya programa xwe. Heta bernamekê din bimînin di xêr û xweşiyê de. Dema xweş dilê we.